Di sêri de em salvegera Qeneta Ronahî pêrûz û bimbarek dikin. Bi rastî Qeneta Ronahî ge em çiqasa bibên belkî em kêm derkevin derbarê heqê Qenetê Ronahî. Ji ber ge ekîbê tê de kar dike, ew birnamecê derdixe rastî tê naskirin Qeneta Şoreşê ye, rastî jî Qeneta Şoreşê ye. Ji ber ge bi destpêkê şoreşê re dest pê kir. Fe ji ber vê jî yanê di meşê me de, di civînên me de, di nedwatên me de rastî hemî ekîba ronahî di çalakiyê, di kar û xebatê de de ye. Yan di hemî çalakiya de tê xiyan. Di birnamecê wan de, di qenetê ronahî de yanê birnamecê wan derdikevin birnamecî pir girîng in. Pir muhim in ji civakê re, dikeve xizmetî civakê. Te dît sêr de û heta niha jî şehîdê wan jî hene, birîndarê wan jî hene. Ji şehîdê wan re jî em malbatê wan re sersaxiyê dixwazin, ji birîndarê wan re jî em şifayê acil dixwazin. Yanî heta di vê dawiyê de wek Helebê de em jiyan dikin, di Hacizê Cizîrê de rastî wek kesayetna ê ekîbê di ronahî de kar û xebat dike di hundir Helebê de rastî di xeterîkî mezin de jiyan kirin. Yanê berbarê di bi şehadatê re jiyan dikirin. Rastî yanê di kijan niqtakî germ tê de bûn, di niqtakî herî germkirî, herî xurt tê de bûn dikanîn textiye bikirana û bi telî em hemî ekîba Qeneta Ronahî em spas dikin. Servegera Ronahî TV ya çardemîn em pîroz dikin. Bi rastî dibî li kullî mer'ê nesîb min ismihî. Ronahî jî bi rastî jî ronahî bû. Di qonaxa Rojhilata Navîn de pêvajoyek û dest pê kirî bi navê Bihara Gelan. Di rastî ronahî jî rolekî mezin ji bo gelê Kurd û pêkhateyên li Sûriyê jiyan dikinî rolekî mezin wek ronahiyekê pîşî gel bû. Dengê gel qasî teknîkê heyî bi derfetên xwe kêm dest pê kir. Xwest dengê gel tim bi cîhanê gîne. Bi rastî di dîrokê de hat nivîsandin. Wê hîn jî em dişopînin jî di siyaseta Sûriyê de rolekî pir mezin dilîze. Semînerên wê, semînerên ku tên darxistin, nedewetên tên darxistin, dengê siyasetmedara, dengê rewşenbîra, dengê gel li her derekê belav dike. Ronahî TV li hemû rewşenbîr û kesayet û siyasetmedar û civakê pîroz dikin û em pêşketinê vê re dixwazin.